Ji heşîşê dest pê bikim yanî ji nûçeyeke li ser heşîşê. Li gundewarê Qamişlo hikûmeta Sûrî dest danî ser heşîşa ku di nava zevî de hatibû çandin. Yanî hinekan erdê xwe bi heşîşê çandibûn. Çiqas çandibûn ji xwe re hesab bikin. Du donim zevî heşîş çandibûn. Piştî ku aliyên berpirs agahdar bûn ku heşîş li wê derê hatiye çandin, dest bi operasyonekê kirin û dest danîne ser wê zeviya ku heşîş tê de hatibû çandin û kesên ku heşîş çandibûn yan jî bazirganiya heşîşê dikirin ji aliyên hêzên emnî yên hikûmeta Sûriyê ve hatine girtin. Di nîsana derbasbûyî de jî li gundewarê Qamişlo hejmarek ji hebên hişbir, kaptagon bi taybetî bi çend qaçaxciyan re hatibûne girtin. Ev dîmenên heşîşê ne ku li derdora Qamişlo hatibû çandin, du donim zevî bi vê heşîşê hatibû çandin. Ev jî hêzên emnî yên hikûmeta Sûriyê ne li gundewarê Qamişlo. Ajansa Sana ya hikûmetê ev nûçe belav kirine. Ev jî weke ku hûn di dîmenan de dibînin, heşîş ji aliyê hêzên emnî yên hikûmeta Sûriyê ve tê şewitandin. Ji destpêka vê mehê ve êrişên grûpên çekdar li ser gundewarê bajarê Minbicê dest pê kirine û heta niha berdewam dikin. Li wan navçeyan proseya xwendinê ji ber wan êrişan hîn dest pê nekiriye. Li ser vê yekê Cîgira Hevseroketiya Desteya Perwerdeyê li Minbicê Ebîr El Berho dibêje, ji ber êrişên çekdarên ser bi Tirkiyê ve deriyên 75 dibistanan li gundewarê Minbicê girtî ne. Ji ber wan êrişan got, 21,000 xwendekar nikarin biçin dibistanan, ji ber topbaranê jî xelk koçber bûne. Wê berpirsa perwerdeyê li Minbicê bang li rêkxistinên mirovî û civaka navdewletî kir ku dest têwerdanê bikin û wan êrişên ku diçine ser Minbicê rawestînin. Her mesele hate ser êrişan û çekdaran, ew çekdarên ku li wê derê ne çekdarên opozisyona Sûriyê yanî li ser gundên Minbicê êrişên wan berdewam dikin û bandor li nişteciyên wan gundên derdora Minbicê kirine lê nava bajêr bi xwe aram e, rewş hêmin e yanî. Mahir Abbas ku parêzerekî Kurd e bi xwe xelkê Minbicê ye, ji Rûdawê re dibêje êrişên grûpên çekdar bûne sedema koçberbûna gundiyan lê Wan êrişan ziyan negihandiye nava wî bajarî. Li nav bajarê Minbic li bakurê rojhilatê Helebê rewş asayî ye û ti bandora alozî, şer û pevçûnên ku li gundewarên bakur û rojavayê bajêr derketibûn, li ser barê jiyana xelkê, liv û tevgera bazaran nebûye. Mahir Ebbas parêzerekî Kurd ji bajarê Minbic e û rewşa navçeyê bi hûrî dişopîne. Ebbas ji Rûdawê re got, Bandora êrîşên grûpên çekdar li ser gundiyên navçeyên xêza rûbirûbûnê li gel grûpên çekdar heye, lê rewşa nav bajêr asayî û hêmin e. Hinek çekdarên êl deverên Îtîlafê dimînin xwestin mijûlbûna Qesedê li Dêre Zorê îstixlal bikin û êrîşe gundên Mihsilî, Ereb Hesen, Dadat û Toxar û Seyade û Dendelî û Bak wêran kirin. Ev gundana li alî başûr û rojavî Minbijê dikevin û li ser xeta sînor berhember deverên Îtîlafê û deverên Minbijê. Êrîşê va çekdarana hîştin xelkê wan gundana ji gundê xwe derkevin û paşê mal û tiştên wan hatine dizîn û gelek sivîl birîndar bûn û zerereke mezin gihîşte mal û bedenên wan û zor zehmetî kişandin. Bes rewşa bajarê Minbijê di aramiyê de ma û miletê Minbijê her karê xwe berdewam dikir bi rengekî normal bê tesîr bibe bi va êrîşana. Ji roja Înê yekê Eylûnê ve çekdarên opozisyona Sûriyê dest bi êrîşeke bejahî bo ser gundewarên Minbic kiribûn. Grûpên çekdar êrîşî 15 gundên Minbic kiribûn. Ji gundê Ondadat 10 kîlometreyan li bakurê Minbic heta gundê Yaşlî 30 kîlometreyan li rojavayê bajêr. Li gorî daxuyaniyeke fermî ya HSDê di wan êrîşan de 53 çekdarên opozisyonê hatine kuştin û 127 çekdar birîndar bûne. Serbazekî hikûmeta Sûriyê hatiye kuştin û çar serbaz birîndar bûne. Pênc sivîlan jiyana xwe ji dest dane û çar sivîl jî birîndar bûne. Sê şervanên HSDê jiyana xwe ji dest dane û şeş şervan birîndar bûne. Şer û pevçûn li derdora Minbic rawestiyaye, lê amadekariyên şer ranewestiyane. Hisên Omer, Rûdaw.